Şikir navê Xudan, bila destê Îsa li ser me hemiya bi xwişk û birayê min yê şirîn. Niha me re birayê me Nadir, birê Nadir Edlayî. Edlayî. Nadirê bira em zehf şane îro Xudan isa ev mecal çêkir em dîsa hevdû bibînîn navê Îsa pîroz kin. Bira navê wî bimbarek û pîroz bibe birayê me. Amen, amen. Em te tesmîmê ruhê pîroz dikin birayê me, em dua dikin bûna te bila Xwedê qewetê bide te. Bira edlaya Xudan û xêrî xweşiya wî li ser hemû merivê gudar û negudar be jî. Çimkî gelek meriva gava dengê Îsa dibihîstin, telî dikirine guhê xwe nedixwastin bibihîstana. Lê Xudan xwexa gelek cara wekilan digot, Guhê kê bihîstinê heye bira bibihên. Niha em dibînin wekî ne hemû ne ku dibihên. Ez ê jî niha ji gotinê Xudan Mizgînîkê bêjim yan bidim lê gelek wê bar nekin nexwazin bibên. Mizgînîk heye wekî meriyê nemirin, mirinê tune be. Miriyê sax bin, bawer bikin lê kes dengê vê mizgîniyê naxwazin qebûl kin. Sibê roja ladê ye. Roja Îsa ji mexber derketinê ye. Roja ladê Îsa ji mexber derket. Mirin alt kir, mirin bindest kir. Got min alt kir dinya, netirsin ji mirinê. Gelî xwişk û bira, gelî gudara. Hûn tiştê ber çavê xwe dibînin. Hema barê wê yekê bar bikin. Çima îro însan topa dinyê pêva lerizîne, çawa ji ber mêrxasekî ber dijmin birevin bitirsin, ketine şikeftê xwe vedişêrin. Ji kê ditirsin? Ji dijmin. Kî ye dijmin? Navê wî çi ye? Mirin. Gelo rastî hûn ji mirinê ditirsin? Eger hûn ji mirinê ditirsin, lê çima naxwazin jê xilas bin? Gava padşa ordîkê zor e hicûmî ser bajarekî dike, Ji wî ditirsin xwe vedişêrin dikevine qul bucaxa mala qulçika xwe vedişêrin. Lê yekî zor tê wan ji hêsîrtiyê bin destî xilas ke hûn çima bariya xwe wî yekî wî kesî nayînin. Gelî gudara. Mirin ne tiştekî baş e. Kitêba pîroz da 720 carî Behsa mirinê tê kirinê. Cê pêşin kitêba Destpêbûnê serê sisiya rêza sisiya da dibêje. Wira behsa mirinê tê kirinê. Cara pêşin. Lê xilaziyê xebera mirin tê gotinê û vê yekê de xilas dibe. Ew kitêba eyantiyê de nivîsar e. Serê 21ê rêza heşta. Demek kitêba pîroz de Xudan efirandarê erd û ezmên 720 carî eyan kir gote cemaetê gihande mêrê wekî mirin çi ye. Lê heta niha kes nikare bar bike. Nikarin ji wê mirinê xilas bin. Kê mirinê dikare? Roja mirinê kes nikare serkeve. Silêman jî emrê xwe de tiştek got. Gava dît wekî mirin heye. Gava fehm kir wekî mirin pêşê ye. Ew wî meselê di xwe de nivîsiye kitêba pîroz de. Heger ez ê sabim weke hemûya. Ez êdî çima haqas dewletî bûm weke ez ê bimirim çawa feqîr dimirin. Ez dî diçim haqa serwext bûm wek ez êsa bimirim çawa axmax dimirin. Her tişt boş û betal e, cefê rê însên e. Ez kifş dikim wekî tazî hatim ez ê tazî jî herim. Min tişt neaniye dinyayê ji dinyayê tiştekî jî nabim. Tenê min tiştek dinyayê de tê derxist. Wekî meriv saxiya xwe de xayê reyê xwe bihebîne. Çimkî Xudan roja kifş kiriye her kesî wê weke emelê wan bide wana. Gelî gudara. Îro nebêjin ev hema isan e, ev tişt diqewimin. Îro jî dîsa Xwedê gazî te dike, te dide sekinandinê. Wekî bifikirî. Bar bike, saxbûna miriya heye. Rabûna miriya heye. Mexberê vala bin. Hingê wê dereng be. Min carekê merivekî zane pirsî. Rêberekî milet pirsî. Tu bawer dikî wekî mirivê sax bin, qiyametiyê bistînin? Ewî hişk cawa min da got na. Heger rêber isa dibêjin, halê merova wê çi be? Kes nikare bar bike. Gelî gudara. Dixwazî bar bikin, dixwazî bar nekin. Rojê bên wekî tu hingê bar bikî dî dereng e. Qenc e tu niha wekî bar bikî. Xudan mirinê hez nake. Xwedê naxwaze tu kes bimire wekî geleke xwe re kirine ders tînin ser zarê xwe dibêjin mirin qerara Xwedê ye. Na! Çima stexula Xwedê derew derdixin? Gava hûn kitêba pîroz vekin bixwînin. Pêxembertiya Yêzêke serê 18 rêza 31ê. Pêxembertiya Yêzêke serê 33ya rêza 11. Wira dibêje, Çima bimirin îsanno? Ez mirina însên naxwazim. Vegerin ji gunehê xwe. Çima bimirin? Lê çima dimirin? Ev yeka pêşta Xwedê gote însên, mirinê nexwe. Awa gotî ji xebera min dernekeve. Cê ku pêşiyê hate gotinê, kitêba pîroz rêza destpêbûnê serê sisiya rêza siya da. Xwedê got, nexwe wekî nemirî, lê însên xar. Bona wê yekê dimire. Lê niha çi? Gerek êsa mirin hebe. Gelo Xwedê dixwaze wek însan bimire? Na. Wek yek Xwedê naxwaze însan dixwaze bimire. Wekî Xwedê bixwaze însan bimire. Yan em dibêjin qerara Xwedê wekî merî dimire. Heger isan e, wek ew dixwaze însan bimire. Lê îdî çima ji nûra xwe kurê xwe şande dinyayê kire qurban? Ew çend dikarin fehm bikin? Heger Xwedê tu isa hez kirî, ber mirina te ve, ber rihê te ve wî kurê xwe berva da. Îdî ça dixwaze wekî tu bimirî? Vê yekê bar nekin. Ev şaş e. Ji mirin, mirin ji ku tê? Ji mirin ji guneha pêşta tê. Eger hûn rastiyê nas kin çawa Xudan got, rastiyê wê we xilas ke. Rastî ke mala Xwedê. Ew rastî tenê Xudan got. Îsa got, ez im rê rastî û emir. Hemû milet nînin ser topa dinyayê wekî xwe re dibêjin em rast in, em rast in, em rast in. Xwedê tenê rast e û gotina wî rast e tenê. Îro Xwedê dixwaze te ji bin destê wê mirinê xilas ke. Gelî xwişk bira. Binêrin ha topa dinyayê gişk ji mirinê leriziye, tirsiyaye, reviye. Ditirsin. Ji mirinê ditirsin. Lê Îsa ewî mirin bin dest kiriye. Îro dixwaze te ji wê mirinê xilas ke wekî nemirî bî. Jara mirinê gunekirin e. Wekî tu kitêba pîroz vekî bixwînî. Nama Aqûb serê yekê rêza 15. Wê derê dibêje wekî însan ça dikeve bin nîrê gune mirinê. Çawa dikeve? Çav dibîne, dil haviş dike, Demê wî dixwaze, wî tiştî dike çi ku xaxa dixwaze, neke ew tiştê ku Xwedê dixwaze. Xwedê nexwest Adem jehra mirinê bixwe. Lê Adem xwest ya xwe bike. Ev hate nivîsarê me re bû ders. Weke em ser gotina Xwedan re derbas nebin. Gava yek xwe gotina Xwedan diteribîne, ev îdî gava xwe davêje nava diyarê miriya, sînorê mirinê. Lema Xwedan dibêje, Tobe kin, vegerin însano, çima bimirî? Lê însan bar nekir. Hezara sal derbas bûn. Xwedê gelek pêxember şandin. Mûsa pêxember, Dawid pêxember, navê wan gişka hûn zanin. Lê guhdariya wan pêxemberan nekir. Îdî mecalek tune bû, rêk tune bû wekî Xwedê rêyê însên xilas kira. Rê tune bû. Çawa bikira xilas kira? Xwedê dît wekî xilasbûn êdî pê meriva nabe. Kurê xwe re şêwirî ji nûra xwe şande dinyayê. Îsa qayîl bû bavê xwe re wekî bê dinyayê. Filan kes hinekî kûr bifikirin. Gelo Te yê kurê xwe dijminê xwe re bikira qurban. Gelo te yê qencî neyarê xwe re bikira? Dilê Xwedê gelekî ser însên şewitî. Îro wekî gelek dibêjin qirara Xwedê mirin. Na. Wekî qirara Xwedê biya kurê xwe ne dişande dinyayê, nedikire qurban. Îsa 33 sala û nîv xaxa ji nûra Xwedê bû, binyata Xwedê bû. Bû xulam. Xulantî dikir. Malê feqîra de mezin dibû, hevaltî dikir. Alîkarî kesên kûsîva dikir. Ji xulama pêştir nîbû. Hevalê ketiya bû. Ev nimizbûna wî dida kifşê wekî ew yekî xulam e. Nimizbûna wî nedikaribû însên bar bikira ji dest nimizbûna wî wekî ew kê ye, ji ku hatiye. Xwedan 33 sala emrê Merwatî derbas kir. Her rê dirb nîşan însên kirin. Gilî dikir, digot wekî çawa bikin, çawa dikarin ji bin nîrê mirinê xilas bin. Gelî bira, gelî xwişka, gelî gudara. Ez we re rast îro dibêjim. Mizgîniya îro qebûl bikin. Roja keye roja axiretê, roja saxbûna miriya. Xudanê hingê para her kesî weke emelê wana bide. Em dibînin wekî însan vê yekê bar nake. Çimkî serê însên, fikrê însên, dilê însên her roj xirab dibe, qeynêtê xirab diçe. Gava dijmin zor dibe, pêş de diçe. Yê dinê sist dibe. Padişaxa xwe hev re dibêjin, heger em dixwazin bimînin çawa welat em gerekê ji dijminê xwe qewettir bin. Îro em dixwazin bêjin wê yekê. Fikrê me roj roj xirab dibin. Em pişta dijmin digirin. Vê yekê de kitêba pîroz dibêje. Kolosya, nama Kolosya serê sisiya. Xwestinê dilê xwe ye xirab bikujin. Kîjan ku miqabilî rihê we şer dike. Dilê mêriv de her tişt heye. Neheqî, hevsûdî, mixenetî, derew, zinêkarî û gelek tiştêk mayîn. Evana miqabilî pêşberî rihê mêriv şer dikin. Wekî Xwedê îro me re dibêje. Evana berê mirinê ne. Çimkî pêş de hate gotin, nema Aqûb da. Wekî çav dibîne, dil haviş dike, însan diqedîne. Û mirin însên da pêş da tê çi cûreyî? Kitêb şirove dike. Kulîlk ku kulîlke gul gul e, nava wan de qismê nêr û mê heye. Nava heywên de nêr û mê hene. Isa jî nava însên de û nava guna de jî isa zêdebûn heye. Kitêb şirove dike wekî gava çav dibîne dil haviş dike. Gune kelê xwe distîne. Yanê çawa heywan avis dibe, gune jî nav însên de avis dertê. Lê va pez dizê bexeke rind tîne şa dibe. Şivan. Lê gava gune nava însên de difirike. Yanê dizê. Hingê mirin jê dibe û însan dimire. Werin bifikirin. Mirinê ji nav xwe derx. Awa gotî toximê jarê wekî gune ye. Nava xwe de derxin. Çi ku nivîsar e. Heger hûn dixwazin behsa wê yekê hûn bizanbin çi ye gune. Rengên heye kitêbê de. Nama Romayî serê yekê bixwînin. Nama Galatya serê pênca bixwînin. Rehê pîroz wê derê wê li ber we veke. Kîjan tiştin berê rehê Xwedê, kîjan tiştin berê guneya. Vê derê gerekê însan xwe xwe bifikire, kîjan qenc e ew ê qebûl ke. Me jî dîsa nikaribû gelê xwişk bira qebûl kira. Wekî ev tişt çi ku kitêbê de nivîsar e rast e. Ez 22 sal e miqabilî vê yekê bûme. Zarotiya xwe de mirinê re qayîl nebûme. Min digot çima însan dimirin? Kesekî cewab min nedida. Lê çimkî nama Efesya de serê çara yekê rêza çara de nivîsar dibêje berî efrandina dinyayê Xwedê em bijartin. Wekî em pîroz bêqisûr bin li ber wî hezkirinê de bijîn. Rast dibêjin ez bar nakim wekî gelek bar dikin berî efrandina dinyayê wekî însan tune bûye Xwedê haş wî hebûye. Mesele gudaro tu bar dikî wekî berî efrandina dinyayê Xwedê bona te xem kiriye. Wekî tu bar dikî ev tiştekî xwezilî ye. Lê wekî bar nakî nivîsar e bi wê yekê de. Hê berî efrandina dinyayê Xwedê tu kifş kiribûyî bona roja îro. Lema ez îro bar dikim wekî hê ez tune bûme, hê topa dinyayê tune bûme. Xwedê rê tê re dîtibû ez bijartibûm wek ez îro wî nas kim. Naskirina Xudan ne rehet e. Kê dikare Xwedê nas ke? Îro tenê navê Xwedê ser me ye, em ku dibêjin em Xwedê nas in ji me direvin. Îdî kê wê bixwaze Xwedê nas ke? Gelî xwişk bira. Ez xaxa jî wextekê seratî gele dirêj ez nikarim we re gişkî carekê re bêjim. Heft sala zêdetir ez tenê bûm xwedênas. Nava miletê xwe de. Hemû aliya de dihatime zêrandinê. Cê xebatê de, der cînara de, hevalkê de, qerf li me dikirin, nav nûçik li me dikirin. Lê min nikaribû ew tiştê li ber çavê xwe didîtin înkar kira. Çimkî min didît. Heger me nedîta, me yê şehadetî neda. Heger min baweriya xwe wan tiştan neaniya, min ê îro xeber neda. Ez dibînim. Ez bawer dikim. Îsa Xudan e, nûra Xwedê hatiye erdê. Ew bê dê bê bav e, li ser dinyayê emr derbas kir. Meriv xaxa dibêjin Îsayê nûranî, nûr yanê ji ronaya Xwedê. Îsa ku hat erdê, gava gura bav Xudan kir. Emrê wî qedand. Hingê Xudan ber bavê ku rast kir û bav Xudan jê re got, Lawê min, tu îro min re bûyî. Vê derê Îsa navê kurkê ji bavê qazinc kir. Mala ya va be, ez nikarim vê yekê înkar bikim. Hinek ku difikirin dibêjin Îsa kurê Xwedê ye, wek Îsa ne diya wî hebûye, bavê wî jî hebûye. Na, şaş fehm nekin. Xwedê nav kir kurê xwe. Çawa emrê wî qedand gura wî da. Ji huba xwe, ji hezkirina xwe nav kir îro şûnda tu kurê min î, min îro tu îro min re bûyî. Gelê xwişk bira. Heft sala ez dihatime zêrandin û rokê ez xaxa xwe de fikirîm. Gava merî hinekî sist dibe, dora xwe dinêre, gelek ceribandin têne pêşê. Serhatîk hebû ku ez we re bêjim, kitêba pîroz de. Paul şagirtê di Îsa gemiyê de diçûn û nişkêva dît yek ser berê bi linga tê. Hingê Petrûs şagirtî wî gava dît lerizî tirsiya û kire gazî got, Xudan, wekî tu yî bêje ez jî bikaribim mîna te ser avê re bêm. Baweriya Petrûs hingê rastî têrê kir. Got, Erê ez im, Îsa me. Petrûs were. Petrûs hingê netirsiya. Nikê xwe avît ser behrê û gav da ber bi Îsa çû. Hê negihîştibû Îsa, pêlê behrê rabû. Gava pêl wê de hat, pêlê behrê dît, çavê wî dît tirsiya. Gava tirsiya niqî avê bû. Kire gazî destê xwe bi zor bilind kir got Îsa hewara min were. Îsa dest avîtê xilas kir. Nêzîkî wî bû girt got dudilî, kêm bawer. Tu çima dudilî bûyî? Meriv dudilî dibe. Ne qencbûnê de, xwestinê de jî. Gelek meriv hene nexweşiyê de ji gava dihat dikin dixwazin qenc bin. Dudilî ne. Ew hê baweriya xwe dîtina çavê xwe tînin nek qerara Xwedê nek qewata Xwedê. Îsa kêleka Pêtrûs sekinî bû. Nedigot çima Xuda nikare min xay ke. Lê ji pêla behrê tirsiya. Niha jî gava hinek nexweş hene. Dibêjin bona me diha bikin. Lê gava gotinê doxtira dikevine bîra wîn. Kaxazên nivîsar dibînin wekî reqin wê bimirin. Hê baweriya xwe wan tînin nek gotinê sozê Xudan. Wî çaxî çi diqewime? Ew tişt çi ku ewna kî çi tiştî ewna bar dikin. Yê ku bar dike xebera Xudan qenc dibin ji neqeşê xwe. Lê yê ku bar nakin weke emelê xwe diçin. Carekê xwişkek got. Ez nexweş im. Req im. Ez ê bimirim. Min gelek êtîm mezin kirine. Malxê min miriye. Min êtîm mezin kirine. Niha jî ez reqê nexweş im. Gelî xwişk bira. Meriv timê gaznîxa Xwedê dike. Lê naxwaze bêje Xweda alî min kêmîmaniya min bike ez bawer bikim. Qewatê bide min wek ez xilas bim. Me jê re got wekî rabe bariya xwe Xudan bîne nek ser wan tişta bifikire. Xudanê jorin alîkariyê wê kir ew rabû ser nigê xwe sekinî. Hemû aliya de gerek em bifikirin çawa bikin berê xwe bidine Xudan ser Xudan dudilî nebin. Û carekê ez xwe xwe jî gava tenê bûm dudilî bûm, min dîna xwe dayê her kes gotinê xirab hicûmî ser min dike. Tu tenê zanî dinyayê, mirina tevî dinê dawat e, tu dinê de bûyî robet, Ez xwe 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 de fikirîm. Min got rastî jî dibe ez xalifî me. Ez hatim mal û min serê xwe danî. Min dît wekî ez Kumistanê me. Westiyayî kesirî. Ba tê ser qûmê re dajo dibe heta belgek jî ser ew ê qûmê tune. Qûm ser çavê min dixe. Qirçîniya tavê diqijirîne. Ez rabûm û ez rêya xwe biqedînim, belkî ez herim bigihîjme cîkî vê qûmistanê xilas bim. Ez hinekî çûm, min dît wekî darek şikestî nava qûmê de ser kêlekê ketî. Min destê xwe avîte dar bilind kir, min dît wekî çiqilê darê ye. Ez hinekî pêş da çûm, dengek pey min hat, Te çima dar kokê ve rakir? Ez tirsiyam, bûme dizî sola xwe, min dar danî dewsê, pê desta xalî vekir, carkenê ew dar tingand, xalî kire kokê. Ez rê ketim, deng gote min ku bisekine. Ez sekinîm, qirçîna ewra ezmana dest pê bû, ji serê çiya av baran lêyî kişiya, jor de hate xarê. Avisa zor bû. Herî jor de dihat ser qûmê, lê qûm gelek av dikişande xwe, av negihîşte wî çiqilî. Ez cihê xwe de sekinîm, hinekî pêş de xwest ez biçûma, careke deng gote min, bisekine. Ez dîsa sekinîm. Min tê derxist wekî vira sebir lazim bû. Wekî min sebir kira. Ez cihê xwe de sekinîm. Lê xofeke giran ser min bû tirsê. Ça min wî cihî de mix kin. Û min dît ewr ezman kirine qirçeqirç. Baraneke zor jor da barî heriya serê ciya xaliyê ve ava şêlû anî riyê qûmê siwax kir, av gihîşte koka darê, ez tirsiyam ber bi darê revîm. Min got tu were ew herî şêl ew çiqilî têke binî bin veşêre paşê xweyê darê ji min bixwaze. Ez revîm ber bi darê, min destê xwe da ber darê, dar piya da sekinandinê ew çiqilê darê. Herî kete koka darê û dar piya sekinî. Xudanê ser min danî, dilê min rehet bû, min got ez êdî aza me dikarim herim. Ez rê ketim careke dinê deng gote min, bisekine. Ez sekinîm. Sawê ez girtim. Min got ev çi diqewime? Û deng gote min bibê niha bivîne kerema yê jûr in. Gava min dît da ew çiqilê darê gupik dan. Gava gupik dan, gul dan. Gava gul dan. Gelek çiqil ser derketin çiqilê wê berê xwe ve erdê ve dadliqiyan. Ez geriyam çi ku ji avê sêlafê jor da darmar anîbûn, min mîna dara çiqila heça çê dikir dikire bin çiqilê dara, min dikir gazî cimet, hewar, gazî, werin ev dar qumistanê de şîn bûye, bira neşkê çiqilê wê neşkên berê wê xirav nebin. Min çiqat dikire gazî kesîk tune bû. Çiqas min karibû min çiqil kirine binê wê darê, dar sekinî û gelekî min xweş hat. Min got heyfa vê darê wê ça bişkesta. Min çavê xwe vekir camê ez ku me. Ez mal da ser pişta xwe paldayî me, ne qumistan lê çiqilê wê darê hê li ber çavê min bû. Hingê Xudan min re got, Sebir ke, deyax ke. Axiya zemên de ez ê haqas da li miletê te bikim. Temamiya miletê kurmanc kurd. Îro wek em dibêjin kurd yan hinek berekê mayîn. Birano, heger em vegerin em gişk dêkê bûne. Awazê me, nimûnê me, reng riyê me, dilqê me hemû yek e. Em ji dêkê bûne, ji hevayê bûne. Em hemû yek in, em birayê hev in. Lê Xudan tenê ev yek got, Rojê axiriyê de ez ê rastiyê yanê ev ê mizgînî nava temamiya miletê dinyayê de bela kim. Ji nava hemû miletê dinyayê miletekî nû, teze ji xwe re bicivînim. Ew miletê min bihebîne, ez ê wan xilas kim. Heta hetayê dinya teze de herçê xirab wê inda bin. Niha gelî gudarêd ezîz wede pê re gihîştiye. Roja îro hê qenc e nek wê sivê bibe. Duh hê qenc bû nekî îro. Lê niha Xuda naxwaze kesekî bê mizgînî bihêle. Mizgînî heye qebûl ke. Wekî Îsa alt kiriye. Îsa hekîmê vîrusê ye. Îsa padşahê mêrxas e. Îsa egît e. Îsa her tişt bindest kiriye. Tu dixwazî nemirî, baweriya xwe Îsa bîne. Îsa got, Heger ez bêm hûn mirî bin jî, ez ê dîsa we sax kim. Lê îro gelek vê yekê bar nakin. Niha mêrxasê me Îsa ye. Egîtê me Îsa ye. Wekî zûtirekê wê dibê. Evê jî bêjim ez ê gotinê serhevda bînim wekî her miletê dinyayê, hemû mîr, beg, axa, feqîr, dewletî gişkê ber Xudan çok din. Îdî hingê wê dereng, derengî be. Bona wê yek îro bira mizgînî bikeve guhê we gişka. Gava tu mizgîniyê bar bikî, ne tê nexweş kevî, ne tê tengasiyê bibînî, ne bikevî halê giran. Tê rastiyê nas kî û rastiyê te xilas ke. Lê Xudan ev yek got, Netirse! Min mirin alt kiriye. Heta hatina min wekî tu miribî jî ez ê te sax kim. Ez ku me, tê jî wira bî. Amîn Xudan. Were em hîviya te ne. Bira eyda we jî hemûya, hemûyê bawermend û Xwedê nas. Saxbûna Xudan, ji mirinê derketina Xudan, qiyametiya Îsa bimbarek û pîroz be. Eyda aha bona bîranîna heta hetayê ye. Amîn. Amên birayê Nadir. Xwedê qewetê bide hemî xwişk û birana. Rast e eyda me pîroz e pê Îsa. Çikî pîrozî nava wî de ye, pîrozî tinîne ser vê dinê. Erê birayê min. Xwedê qewetê hesab dite birayê Nadir. Niha min divê jî tu dua bikî bona miletê zehf xwişk û biraya ez zehf şad dibim isa mektûba dişînin bara pêtir bona tobekirinê. Bara pêtir bona tobekirinê em jiyana xwe bidîn Îsa. Em teweqî dikin birayê Nadir duakê tu bikî bona miletê Kurmanc, Êzîdî, Ermenî hemî kesa. Bila îro ev mizgîniya îro dibêm zimanê Kurmancî, zimanê Êzîdî qebûl kin xilasî bûna wan. Em teweqî dikin tu bikarî duakê bikî birayê. Qewata Xudan bona her kesî heye. Çimkî mizgîniya Lûqa de nivîsar e, hemû mirov civiya bûn, qewata Xudan jî hazir bû wekî hemû qenc kirana. Lê wan stand kîjana ku bawer kir. Qebûl kir. Em dua bikin. Em dua bikin, tu dua bike birayê Nadir. Afrandarê erd û ezmên, xweyê rihê her îsanî. Em hewara xwe navê te tînin. Çimkî te got, Kê bigere wê bibîne, kê bixwaze wê bistîne, kê derîxe wê deriyê li ber vebe. Ya bav, em zanin tu qewat ser qewata te re tune. Tu yî hakim, tu yî mîr, tu yî mêrxas, tu yî egîd, tu yî şêr. Ser destê te re dest tune. Em niha hewara xwe navê te tînin boy wan xwişk birayet ku îro dixwazin tobe kin. Xebera xwe bişînî bavo. Qewatê bidî wan wek ewna bikaribin ew toximê mirinê awa gotî guneha biqetin, dûr kevin, ji nava xwe derxin. Çimkî te got kê çi bireşîne wê ew yekê jî bidirû. Ya Rebî, çavê rihê me hemûya veke. Wan hemû xwişk bira bînî ser riya xwe rastiyê, bikî xwê û ronayî. Ya Reb, bira ew cefê te yî ser xaçê deya neçe. Bira cefê te Xwedayê min hindava me de deya neçe. Çawa te ser xaçê digot bavo bibaxşîne, Çimkî însan nizane çi dike. Erê bavo, hizkirina te sa zor bû ya Xudan. Ew ê êşê de jî dîsa te digot, bavo, belê însan min dikujin, ez dêşim. Lê dîsa wan re guneh hesab neke. Ya Reb, hizkirina te zor e. Hizkirina te ji mirinê zortir e. Lema Xudan em niha tiriş dikin ji te dixwazin. Kîjan xwişk û bira bona tobekirinê ji te hêvî kirine, tu qewatê bidî wan wekî tobe kin. Kîjan ku nexweş in, derge, dîwana danin, cî nivîna danin, tu xebera xwe bişînî. Wan qenc kî sihet qewat kî ji nava nivînê rakî. Hay gudarin û xwişk birano, xebera Xudan cewa ye. Keleka wa ye. Çimkî nivîsar dibêje nebêjin kê here wî berî berê bîne yan kê hêlkişe ji ezmên peya ke xebera Xudan cem wa ye, kêleka we ye, nava we de ye. Qebûl kin hûn ê xilas bin. Ya bav, em hewara xwe te tînin issa jî hîvî dikin bona zarokê xwe ye vî zemanî. Çimkî niha Ev zeman zemanekî xirab e. Dibin negudar, dibin nebawar. Xudayo, tu guhê bihîstinê bidî van zarê me hemûya. Wekî bikaribin gotina te, mizgîniya te bibihên. Em emrê xwe didin destê te. Hewara Mîr Beg padişê dinyayê jî bêyî. Hewara van merivê tirsoneke ketine xwe veşartine hewara wan jî bêyî. Bi navê Îsa Hemû nexweşî dûr keve. Bê navê yê jore ne dixwazim, çimkî Xudan got, bi navê min bixwazin. Ya Rebî, zarokê xwe xay ke ji her xezebê, ji her qeziya, ji her nexweşiyê. Lê te got, em bawer dikin. Rojê bên ez ê bidim kifşê ferqiya Xwedênas û nebara. Em bariya xwe vê gotina te tînin bavo. Çimkî te xwe xwe ev yek gotiye, em vê yekê bar dikin. Niha cimeta xwe xaykî ji vê xezabê, ji van qeda bela guneyan wan re hesab nekî. Xwedayê min afû bikî gunê wan. Şaşîk jî kiribin tu bibaxşînî, bavê jî bêr bexşe cefê xwe. Ew cefê te birandawa wan da jî deya neçe. Zav razî ne jî ji te Xwedayê min. Emrê xwe em tesmîlî te dikin. Bin siya destê xwe de me xaykî. Heta roja hatina xwe me amin xaykî. Weke sozê te heta mirinê em amin bimînin bavê min. Dilê me bira destê te de be. Mîna Dawid xulamê te şev roj em ser qanûna te qirara te bifikirin. Bira navê te bimbarek pîroz be, Bav, Kur, Rihê Pîroz. Amîn. Amîn. Şikir navê Îsa, şikir navê Xudan. Xwedê qewetê bide te jî birayê Nadir heta Xwedê.